Belê temaşanvanên hêja li ser vê mijarê niha pisporê di yasaya navdewletî de Mûsa Mûsa ji Almanya bi rêya telîfonê bi me re dem baş. Dem baş. Mamosta helwesta hevpeymaniyê tu çawa dixwênî? Yanî hevpeymanî dibîne ku de Mistura ti acindek xuya li cem wîna nîna peyda nabe. Ji bo wê yekê ew jî ji va şêwrê ku de Mistura dike bi hêzên siyasî re dibîne ne tiştekî durist e. Ev li aliyekî. Li aliyê dî jî hevpeyman dibîne ku de Mistura hemû hêzê siyasî wek hevpeymanê dibîne. Ji bo wê yekê jî hevpeymanê biryar stand ku namekeke tenê jê re bişênê û yek însan tenê rajê wê namê û herê cem de Mistura. Li alîkî dî jî dîsa dixwaze hevpeyman dixwaze ku de Mistura were Stenbolê û bi hevpeymaniyê re rûnê lê dibînê wek tiştekî kêmayîkek siyasî jê re ku ew herê Cinêfê li gel de Mistura rûnê. Belê. Belê, Encûmena Niştîmanî, Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyeyê di nerîna te de ew bihaneyê ku pêşkêş kirîn ji bo neçê Cenêva di diwan, ew yêr bihanê rastî ne ji bo neçûna wan? Yanî ew ew behane li cem xwe dibêje. Yanî ew behane di wê nama ku ji de Mistura re bişênê, wa behane tê de nanivîsinê. Tenê wê jê re dîtina xwe bêje. Yanî hevpeyman jî dibînê ku de Mistura di vegerihê murebe'ê yekê, yanî berî niha nerînê hemû hêzên siyasî yê hem li aliyê hikûmetê hinekî û yan jî yê dijî hikûmeta rejîma Sûrî, Dibîne ev tişt yanî hemû zelal in û berî niha hatine xuyakirin. Ji ber Cinêfa di diwa çêbû, Moskwa yekê û Moskwa di diwa çêbû. Ji xeyrî wêna tesrîhat di rêya ragihandinê de têne xuyakirin. Hevdîtin yekayeka û dodo çêdibin. Ev dîtin hemû zelal in. Lê dibîne ku de Mistura dixwaze careke dî yanî weke ku ti meşrû Li cem de Mistura nebe, dixwaze yeko yeko va hêzê siyasî bibîne, ji bo naverokekê ji va dîtina hemûa derxe û li gor xwe dîtinek ji nav hemûa derxe û dîtinekê li cem xwe bide xuyakirin. Belê mamosta, wek em zanin 114 Welatî em bêjin îtîraf kirine bi Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyeyê wek nûnerekî ji ji gelê Sûriyeyê re. Neçûna hevpeymaniyê û nehazirbûna wê di Cenêvê de gelo ew şer'iyeta wê kêm nake wek wek civînên di dualî? Yanî zaten nakokî hene di nava hevpeymaniyê bi xwe de hene û her wiha di nava hevpeymaniyê û hinek dewletên herîmî hinek nakokiyê piçûçik hene û tê xuyakirin jî ku hevpeyman hinekî li cem va dewleta sist dibe Ji ber wilo dibînin ino gereke tiştekî dî çê bibe yan jî gelo çê nebe. Lê belê hevpeyman rêça ku standî negotiye ku ez naçim cem de Mistura. Lê zilamekî bi tenê yanî wefdê xwe timman dike însanek bi tenê tev û namekekê diçê. Heger wek cenabê te gotî ku wilo vana wê name karîbû name di rêya postê re di rêya berîdê re bişêne ji de Mistura re. Lê belê şexsek diçê hazir dibe, yanî ev wek hazirbûn e li aliyekî û li aliyê dî jî wek hinekî nerazîbûn e. Mamosta. Şer'iyeta şer'iyeta wê şer'iyeta wê na ez dibêjim kêm nabe ji ber yanî hêzên di nava hevpeymaniyê de têkiliyê wana bi hinek dewletên herêmî re hene û heta roja îro jî ew dewletên herêmî hinek arîkariyê didinê de û heta roja îro em bêjin nebêjin ev. Hevpeyman çiqasî zeîf jî bê, lê belê ev e ya ku îro heyî heta siba yeke Belê ew beşê herî mezin yê ku nûnertiya opozisyona Sûriyeyê dike. Mebesta min ji pirsê ev e heger hazir nebû, heger vexwendin ji xwe hazir nabe û qebûl nekir hazir bû. Heger ev kongir hat lidarxistin ta çi radeyê wê karibê krîza Sûrî wê çareser bike? Yanî ev tişta ku de Mistura pê dirabe ne kongirek e. Ne hêzin siyasî hemû bi hev dûr e, ê muwalî û ê muarid li gel de Mistura wê rûnin yan jî wê ev hêzên siyasî wê ne li gel hev dû rûnin wek mutemerekî. Na. De Mistura wê bi her hêzeke ku ji wa re şiyandî li halê xwe wê bi wa re rûnê. Yanî wê bi halê xwe bi Encûmena Niştîmaniya Kurdî re rûnê, bi halê xwe wê bi. Tiyar bîna dewlê re rûnê, li halê xwe wê bi hêznî hikûmetê re rûnê, li halê xwe wê bi hevpeymanê re jî rûnê. Lê hevpeyman, wefdê hevpeymanê namekek e û yek şexsî tenê ye. Bi vî şiklê ye yanî ne kongrek e. Belê mamoste ev ev civînê hanê civînê wek te gotî ne kongre civîn enekesê jî hatiye vexwendin û nûnerê nûnerê enekesê jî di hevpeymaniyê de jî hene û ev yek nabê cihê nakokiyê di navbera her du encûmenan de. Navbera Encûmena Niştîmaniya Kurd û navbera Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozisyona Sûriyeyê. Yanî di baweriya min de hinek nakokiyê sivik wê çêbibin ji ber Encûmena Niştîmaniya Kurdî wek ku te kerem kirî di hevpeymanê de wê herê hazir bibe. Lê encûmen çawa ji xwe re dibîne? Îro encûmen jî hinekî ketiye di qeleqê de. Ew jî nizanê ne encûmena têkiliyên ji derve herê, Yan jî encûmen wê bêjê ka bila kesnî dî herin, yanî yanî ev tişt jî li halê heye. Ya di diwa dibê yanî hevpeyman dibînê dibê belkî hinek hêzin dî jî ji xêrî encûmena kurdî yê ku di nav peyman hevpeymanê de ew jî herin hazir bibin. Heger wilo bê dêmek hevpeyman nema dêmek hevpeyman her hêzek li halê xwe wê herê bi dîmistora re rûnê. Baweriya min de hinek nakokî wê derkevin lê nakokîna wê gelekî sivik bin û wê çareserî jî jê re were dîtin. Belê tu wek pispor di yasayê navdewletî de ta çi radeyê tu dibînî ev civîn wê çareseriyekî ji krîza Sûriyeyê re bibînin? Ev civînê ku de Mistura dike civînê şêwrî ne ji bo xatirê dîtinê hêzên siyasî bibînê. Ti çareserî di va civîna de wê çênebê, lê belê de Mistura wê ji xwe re dîtinekê bibînê, ji va dîtina hemû dîtineka xwe wê bibînê û piştî wêna li gor wê dîtina ku de Mistura derxistî ji nav va qas civîna, Wê li gor wê dîtinê ji xwe re planekê deynê wê karekî dî bike. Ema di va rûniştina de çareserî nîne. Mûsa Mûsa pispor di yasayê navdewletî de ji Almanyayê bi rêya telîfonê tu bi me re bûyî gelek spas.